کرمانجی، کرداسی، سۆرانی بە سێ زاراوەیەن کوردی رادیۆ ئەمەد بە موزیکی هەڵبژارتی بوەرایە. ئەمەد رادیۆ تیڤی li navçeya Kayapınar'a bajêrê Diyarbekirê weşanê dike li ser pêla FM. Weşana Kurdî dike. Piştî girtina gelek tezgehên Kurd li dema rewşa awarte de heta jê tê balahiyek jî dadigire. Ferhat Mehmetoğlu, rêvebir û damezrînerê radyoyê ku 22 sal berê vê radyoyê vekiriye. Ez rêveberên Amed Radyo TV me di 2000 da mi damezrand bû mixabin wê demê astengiyekî çêbû desthilatdarî ji destên min san piştê 8 sala dubareke destê min û ev 4 salên dawiye jî ku Amed Radyo TV di destê min daye ez xizmeta gelê xwe dikim bi müzik, bi huner, bi nûçe, bi bernameyan ez dixwazim ku hem hunera gelê xwe ne tenê ya xwe ya hunera gelê xwe bi raya giştî ra parve bikim. Zehmet e çünkü hem xeyrana aborî hem xeyranên yên tendurustî wek rewşên korona merva asteng dike, qels dike. Lê ez bi xwe bawerim, bi hêviyê xwe jî ez bawerim her çiqa biwestim, mandû bibim, asteng jî bibim. Ez ber xwe didim, ez û rêhevalên xwe. رادیۆ ئەمەد بە موزیکی هەڵبژارتی بوەرایە. Ferhat Mehmetoğlu ne tenê rojnamegere ew li bajêr bi hunermendiya xwe jî tê naskirin. Du albûmê wî yê muzîkê jî hene. Demek dirêj li Stenbolê jiyaye û duwarê sînemayê da jî di fîlman da jî lîstikvaniyê kiriye. Di salên 2000 da jî berê xwe kiriye bajarê xwe. Demên borî de hetanê vê demê de min müzîkan berheman çêkire. Du berheman kompanya min ya müzîkê heye, destûra Wezareta Karên Hunerî jî heye. Bi wî destûrê, bi wî perwerdeyî ez çêkerî yani prodüktörîya müzîkê dikim. Du berhemê min hene min yê müzîkê ava kiriye. Filmên min sînemaya ne ku ez lîstikvanî min kiriye û ez gelek cara lîstim û ez van tişta jî berdewam dikim. Bi salan di serî de di karê müzîkê da, di karê sînemayê da û di karê ragihandinê de dixebitim. Li Amedê, li Stenbolê, li gelek çi ez di van karan da xebitîm. Perwerdehiya min jî li ser müzîkê heye. Ez di demên borî de li Stenbolê hem di nava müzîkê de hem di nava sînemayê da gelek xebitîm û min kar kir û ez lîstikvanî jî min gelek cara kiriye. Gelo rojnamegerî û huner bi hev re çawa dimeşe. Ferhat wiha bersiva vê pirsê dide. Bi rastî tiştê ku ji destê min tê hinek cara ez kêm dimînim. Çima çünkü dema ku karê min ê rojnamevanî bilind dibe wê demê karê min yê hunerî dadkeve kêm dibe. Dema karê min ê hunerî bilind dibe wê demê karê min ê rojnamevanî kêm e çünkü zehmete ku meriv hemû tiştan bi hev ra û bi serê xwe bike. Dema piştevaniya aboriyê tune be. Dema piştevaniya te ya temaşe û em bijin guhdarkirinê jî kêm be. Wê demê hemû bar dostî te de. Em di demekî wisa danine ku mesela dema li ser YouTube, dema ku li ser medya civakî li te pirtir neh guhdarkirinê wê demê aboriya te jî kêm dime. Dema di ragihandinê da heger aboriya te tune be, reklamê te tune be, piştevaniya te tune be wê demê derfetê te jî kêm dibe. Yani barekî ecêb e, barekî giran e lê min wî barê di roja serî hetanê vê demê yani 25 sal e min daye pişta xwe ez heldigirim heta derfetê min û qeweta min hêza min hebe jî ez ê bi xwe helbigirim çünkü armanc û xizmeta min ji bûna gelê min e. Ferhat dibêje xizmeta ziman çand û hunera Kurdî ji bo wî erkek mezin e. Bi rastî welatê min ji bo min giring e. Yani dem ez wan tiştan perwerde bûm û vegeriyam hatim bajarê xwe hatim Amedê yani ji Stenbolê û hatin Amedê piçek zehmet e. Çünkü wan derfetên hunerî li Stenbolê pirtir e. Dema zivirîm Amedê piçekî ez qels bûm lê bi salan e dixebitim 20-25 sal derbas bû di medyayê da û di karên sînema û müzik û hunerî da tiştê ji destê hatiye min kiriye ez dikim jî û ez ê bikim jî çünkü armancekî min heye ez dixwazim ew karê ku ez dimeşînim da yani medya, müzik, sînema, hunerî hemûyan da ez dixwazim ji gelê xwe re xizmetekê bikim çünkü giring e ku ew kesên ku xwe hişyar dibînin ji gelê xwe re xizmet bikin bi müzîka xwe, bi sînemaya xwe, bi radyo, bi televizyona xwe di rojnamê de dema ez dinivîsînim jî bi gotarên xwe ez xizmeta gelê xwe dikim. Ev ji bo min armancekî ye, mebestekî ye.
Xecican Farqîn, Deng Amerika, Diyarbekir.